Qerebalixiya di zîndanên Iraqê de 300% e. Gelek kêşe di zîndanên Iraqê de hene. Yek ji wan qerebalixî, nebûna çavdêriya tenduristî û ew pareyê hikûmeta Iraqê bo terxan kiriye rojane bo her zîndaniyekî tenê 10,000 dînar têrê naketin. Lewma daxwaza derketina yasa lêborîna giştî tête kirin heta ku ev cencaliya di nav zîndanên Iraqê kêmtir bibît. Ne bi xatira çavên wan lê bi xatira hikûmetê û cih nîne vanan tê de vehewînin. Li Iraqê zêdetirî 3000 jinên zîndanî hene. Ew di dest têkçûna derûnê xwe her wiha têkçûna tendirustiya xwe dinalin ji ber cihên mana wan di zîndanê de gelek teng in û pîs in, xirab in, cencal in. Ji Diktora Rewa Dilêmî, çalakvana mafên mirovî û nûnera kesûkarên zîndaniyan ji Bexdayê li ser vê pirsê disekinim. Diktora Rewa tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Li Iraqê dibêjin zêdetirî 3000 zîndaniyên jin hene. Aya rewşa wan ya ya cesteyî û derûnî çawa ye? وعليكم السلام، طبعا تشرفت بكم واهلا وسهلا بقناتكم الكريمة. طبعا سؤالك وجهت لي عن السجينات اللي Pirsa te li ser zindaniyên jin bû li Iraqê bi rastî gelek rewşa we xirab e. Rastî gelek qerebalixiyê û her wiha xizmetguzeriyên xirab û gelek xizmetguzerî peyda nabin û aliyê pizîşkî de jî kêmasî hene. Ev yê ku di nava zindanan de tê kirin. Bi rastî di dema lêkolînê de jî û lêpirsînê de jî rastî îbtîzazê tên û rastî îşkenceyê tên. Bi awayekî heremekî û hovatî serederî digel wan tê kirin. Ev ev yek gelek xirab e. Ez belê me hinek kesên xwedan pêdawîstiyên taybet jî di van zindanan de heye. Gelek bangawazî gehane me ji zindanan ku ew zindanî rastî gelek cûrên îşkenceyê tên ji wan ku cixarê di laşê wan de vedimirînin. Gelek cûrên din yên tawanê têne kirin di van zindanan de. Divê ev rewş were kontrolkirin, divê çavdêriyek li ser vê van zindanan were kirin. Tevî vê yekê jî tevî ev rewşa ev karê em dikin jî lê rewş her xirabtir dibe. Ev sedemên te jê behs kirîn bo çî hikûmeta Iraqê çareser naket? Yek ji wan qerebalxiya li zîndanên Iraqê li ser astê cîhanê dengê xwe vedaye 300% e. Bo çî hinde qerebalixî? Bo çî hikûmeta Iraqê çavdêriya tendirustiya derûn û cesteyê zîndaniyan naket? Bo çî bi vî sîfetê henê nemirovane serê deriyê digel zîndaniya diket? Ma ew jî dernakevin sibehî bibine beşek ji vî civakî? Me bangawazî kiriye, me gelek daxwazî kirine ji ber ku em wekû nûnerên kesûkarên zindaniyan e. Me daxwaza çêkirina çaksaziyan di nava zindanên Iraqê de kirine ji ber ku gelek kêmasî hene. Di yek di deman de Xalid Şiwan hin tevger kir, em spasiya wî dikin lê Ev ev kar bi ser neket heta dawî û em nizanin sedem çi ye heta ev rewş nayê çareserkirin gelo berjewendiyên taybet hene yê kesayetî hene ji bo çi ev tişt bi serê zîndaniyan tên taybetî yên jin jî. Her wiha ev ji bilî ku tawanên têne kirin jî gelek jinên zindanî bi rastî bêguneh in. Rastî îşkenceyê tên, îşkenceyeke berdewam, nearamî heye. Xizmetguzerî tê de nîne û qerebalixiyeke gelek zêde tê de heye. Gelek pirsgirêkên zindanên Iraqî hene. Ez dema min zindaniyên jin dîtin, bi rastî rewşa her yekî ji ya dî xirabtir e. Hemû jî cihê wan nexweş e, cihê wan teng e. Di aliyê sabûna ku destê xwe pê dişûn jî. Bi 3000 dînar Iraqî ji bo we tên firotin. Rewşa we gelek xirab e, nayê wesifkirin. Divê ev rewş were çareserkirin. Ez bi rêya kenala we ez nameya xwe dişînim ji bo ji bo serokê Iraqê û herwiha serokwezîrên Iraqê û hikûmeta teşrîî û herwiha wezîrê dadweriyê ku vê rewşê kontrol bikin, çavdêriya vê rewşê bikin, vê rewşê çareser bikin. Zindanên Iraqê divê werine çakirin. Rewşa zindaniyan gelek xirab e, bi taybetî jin. Ew kes in ku di van zindanan de ne, eger derkevin dibe ku tawanên xirabtir bikin. Ji ber ku rewşa Wa zindanan gelek xirab e. Giringî nadin zindaniyan. Heta ku em ji derencamên zindaniyan xilas bibin divê ev rewş were kontrolkirin. Rêkxirawên navdewletî jî mînak ez bijim Human Rights Watch û Rêkxirawa Lêborîna Giştî ya Navdewletî gelek behsa miameleya xiraba îdareyên zîndanên Iraqê digel zîndaniyan û malbatên zîndaniya dikin li Iraqê. Ji bo başkirina vê reftarê digel zîndaniyan bi taybet û malbatên wan gava seredanê diket. Hewa çi kiriye, hîn dê çi kin? طبعا كل الدول انطت العفو العام. Hemû dewletan lêborîna giştî hebû ji bilî Iraqê û Iraqê de darvekirin berdewam e ew cîwazî nîne di navbera tawanbarê rastî û yê bêguneh de. Rastî zêdegavî têne kirin. Gelek zêdegavî têne kirin, gelek caran lêpirsîn tê dûbarekirin. Rast ew yasa lêborîna giştî wekû çareseriyekî dibînin ji bo başkirina rewşa zindanên Iraqê. Gelek rêkar hatine wergirtin ji bo ku ew ew kêmasiyên zindaniyan de werine çareserkirin. Zîndanî dê 24 demjimêran da tinê dişên 15 xuleka rojê bibînin. Ji bilî ew cilkên ber wan rengê pirteqalî bi dirêjahiya temenê zîndanê tesîreka geleka nerênî dikete ser derûnê wan. We diket ku ev zîndaniye hîç giringiyê ne bi tendirustiya xwe ne bi şiklê xwe neden heta derdikevin bibine kesên xerîb ji rûyê şiklê xwe ve. Bo baştirkirina miamileya hikûmetê û îdareyên van zîndanan digel zîndaniyan li ser astê navdewletî hîn weke çalakvan digel van rêkxirawên mafên mirovî hewa çi kiriye? Hîn qet gerî niştîne, hîn axiftîne, plan çi ye? طبعا يعانون الاهالي والسجناء. Kesûkarên qurbaniyan û her wexta zindanî rastî astengiyan tên. Kesûkarên zindaniyan rastî îbtîzazê tên ji aliyê aliyê kesên ku berpirsê zindanan e. Yê zindanî carna hêvî dike ku xwe bigihîne kesûkarên xwe, peywendî gelekî kêm navbera wan û kesûkarên wan de çêdibe, tenê hevdîtina wan jî digel kesûkarên wan tenê pênc xulek in. Baş e. Em hêvî dikin ku ev rewş li ber çav were wergirtin, çareseriyek ji vê rewşê re were dîtin. Gelek zindanîn xwarin nagihine wan, her wiha derman nagihine wan. Rewşa wan gelek xirab e û ev yek bandorê li ser derûniya zindaniyan dike, bi taybetî jî jin. Jin berî niha dikarîn zarokên xwe digel xwe bibin. Eger zarokên wan şîr hebin lê niha ji wan tên standin. Ew zarok dibine cihê wan kesên ku bêxudan in. Ji ber vê yekê jî ev mijar gelek metirsîdar e û em hêvî dikin û em bangawaziya xwe digihînin wezîrê dadê ku çareseriyek were wergirtin. Çendîn sal e di navbera hikûmet û parleman dihêt û diçît, di navbera aliyên Sunne û Şîe xala nakok eve ye, kî tawanbar e? Boçî ev yasa lêborîne giştî heta nûke nehatiye derkirin? Eger çi ne, rêgirî çi ne, boçî hîç hîviyek nîne bo derkirina vê yasayê? Hikûmeta teşrîî bi ser nekete. Di dengdana yasaya lêborîna giştî de bi ser nekete. Ew jî ji ber hin berjewendiyan û ev berjewendî bandorê li her tiştî dikin. Di alîkî de dibin em nikarin kesên terorîsta kesên terorîst derxin hin dibêjin mîlîşya ne. Ev mijar careke din di ber çavan re hate derbaskirin. Ev mijar wê wê kesê bêguneh û yê tawanbar ji hevdu were cudakirin. Yasaya lêborîna giştî deng. Li beramberî yasaya barê kesayetî hatiye beramberkirin. Ez weke çalakvaneke siyasî ez li dijî yasaya 57 im ku li dijî jin û zarokê ye. Ku her dema jin jî ji zindanê derkeve wê ji wîrasetê were bêparkirin, wê ji zarokên wê bêparkirin. Gelek xalên wê yasayê hene em li dijî ne. Ev mijara beramberkirinê gelekî şaş e. Divê mijara zindanên Iraqê bi rêya yasa lêborîna giştî were çareserkirin. Em li hêviya hin biryarên nû ne û em hêvî ne bi rêya kenala we nameya me bigihe ku tevgerek bi lez were kirin ji bo çareserkirina vê rewşê ji bo ji bo xwendina yasa lêborîna giştî. Baş e, xanima Diktora Rewa Dilêmî, çalakvana mafên mirovî, nûnera kesûkarên zîndaniyan ji Bexdayê. Spas.